Bînerê têja xweştevî silavê Xwedê li hewa bin, pê xweşhalîn bernameyekê nî de bihîne xizmeta hewe. Evroke mêvanekî qedirgiran hatiye di nav me de ku ew jî meha Remezana pîroz e. Dê tewerê me yê evroke li ser harîkariyê bêt. Çenda giring e em destê harîkariyê bi wê ku du dirêj kein taybetî di vî barodoxê nûke de ku Herêma Kurdistanê vegirtî. Di gel me de bin. Bijîn meha Remezanê meha xêr û bereketê ye, meha qenciyê ye. Yanî çenda giring e xelkê me harîkariya yek û du biketin. Taybetî di meha Remezanê de ku yanî xelkêk zekata xwe, fitrê xwe wan ew xêrê diketin. Yanî gihîn te destekê wisa ku wê mihtac bî. Piştekê pîrozbaya hemî bisilmana dikin bo meha Remezanê xêr û xweşî bît ser hemî kesekî. Harîkarî bo her kesekê bîtin ya baş e. Xaseten ne meselen di fetra Remezanê jî de bîtin. Bes ew dê bêjin di Remezanê de belkî alemek pitir xwe dihesîtin ku ya pêdivî ye li ser wî ku ew xêrek biketin. Bêne ser babetê zekatê, zekatê jî gelekê bi me yê heye zengînê heye meselen Dihokê de dê bêjîn. Heke zekata xwe dirist bidetin bar bike dê feqîr me yê kêm bîtin. Û heku dibêjin el eqrebûne ewla bil me'rûf. Em dê sehkê ne dewr û berê dixwe. Ke meselen mirovê me yê mihtac bîn. Ne ku meselen tu bêjî nêzîkê min e ma ez dê demevî bo min çêtir e. Ne. Heke yê mihtac bîtin. Heke ji xwe yê mihtac nebîtin çênabî tu bêjî ma dê deme mirovê xwe. Dê dewî kesî yê pêdivî yê mihtac bîtin. Ca ez hez dikem û em keyne gazî bo her kesekê her bîtin. Yê pê çê bîtin, her tiştekê pê çê bîtin. Yê hey harîkariya hey biketin parey. Yê hey harîkariya hey biketin meselen bi xêr şekil. Meselen bi ber dikanê bît harîkariya xelkî biketin. Meselen sêqê siwarê bît harîkariya xelkî biketin. Yanî bi her şêwekê hebît, her kesekê hebîtin bi şê harîkariyê biketin ne îlla madey parey bîtin. Harîkarî hera baş e û yê bike jî xêra ya mezin e înşellah û înşellah hemî kes jî pêgiriyê pê bikin. La Rebbil Alemîn jî li me biborîtin û me me siviket vê êşê jî li hemiya kesekî û hîviya Xwedê înşellah. Em bijîn meha Remezanê de çenda giring e destê ku do bigirîn harîkariya xelkê hejar û kêmderamed bikin ji ber ku xelkê hejar yanî jimara wan roj bi rojê berev zêdebûnê ye û bazar nîne û mûçe wek ku pê tivê nîne. Yanî di vê heyvê de bi taybet çenda giring e em harîkariya wan kesa bike. Rastî harîkarî, xêr, sedeqe her tiştekê bîdin. Yanî em wisa tê gehiştîn ku bi heyva Remezanê bi tenê ve girêdayî bîdin. Yanî xelkekî xêrekî ket îla di heyva Remezanê de heke hemî heyva de hemî wextî de xêr bête kirin, harîkarî bêne kirin, zikat bêne dan yanî dê heta digehîte di wextê Remezanê de dê xelkek mirtahtir lê, faydetir lê. Bes muhîm di heyva Remezanê de jî heko dibêjin zik hemî birsî ne, hemî ehsasê birsiyayê ku du dikin. Bes ne ji wî astiye ku em wekî em jî hêzê dikin ku berpirsek bî mesela mazinek bîtin an jî pêçîbûyek bazirganek bîtin ev rehma berê nemaye. Ku tu bêjî ew rehma berê bîtin ew hizirke zikê min ê birsî ye eh Xwedê zik birsît min şen e da biçim harîkariya zik birsî bikim ev sehbete nemaye. Yanî ya bi zehmet ketiye hema Xwedê Teala harîkarê me hemiya bît înşallah. Boçî boçî nema yanî ev eger çi? Xwedê eger ez to yêdî yêdî xir e. Yanî eger xir in. Herî baş e ma kî te'dayên min kiriye ez evrike xêrekê bikem. Baş e ma kî te'dayên min kiriye evrike ez destê harîkariyê bo yekî dirêj kem. Kes te'dayên min nekiriye. Bes hema em ê du saet elm tîn. New'a ma şermek e an jî new'a ma rîmatiyek e. Rîmatiye yanî dikene hindekê temese bo navek e an tişteke. Mixabin nanî. Mam tu çawa nî başî Remezana ev sala çawa ye çawa diborî xelk çawa pêşwazî lê Ka Xwedê inşallah taetê hemiya qebîl ket wezaekê bê ser û ber e. Şol teqrîben hema sifr e. Şol nîne û alem hemiya betal e û û meîşetê hindeka teqrîben bar ke ez bar dikim hindekî teyên nanê şevê nîne bixwin. Yê teyên hal xweş vê tayê harîkariya ê ku tu bikin. Yanî avkê xudanê milk ye, nîvek kirêdar in, vê tem hemî harîkar bîn. Heyva Remezanê newergin. 11 heyva bila ê heyvek bo Xwedê Teala bit. Harîkariya vî miletî bikin û vî hejarî bikin û Xwedanê milkî dikandar e bila miseeda Xwedanê taban ev eqaratın şolê me nîne. Ev du heyve êk me fil şol nekiriye. Taban Xwedanê milkî şêt harîkariya me biket. An em şên xwe kirêdarê îmarane va bînayetane alema feqîre bila harî biket. Ma dê çi lê yet? Xwedê Teala dayê Xwedê ew jî bila bide harîkariya vî miletî biket. Xêreka mezin e û heyveka xêran e û weke harî bike dê çi lê yet? Xwedê di malê wî her zêde ke înşellah bereketê dê xitê. Ev ê harîkariyayê ku tu bikîn û şo zuruf tê û giraniya ma tu yê dibînî dolar çi lê hat û teqrîben nêzîkî 150 ne wereqe ma dê çawa ev aleme çit kirê wereqê çwe tê ve de çi kiriya xwe bidet. Nîvek avekê kirêdarê be neşê neqê xwe bidin. Ma ma ji ku heyva Remezanê harîkar bin ha heqê jê wernegirin vê heyma dinya xirab nabitin. Ev demê te baş bijîn Remezan ev sala çawa ye, çawa diborî, çawa xelkî pêşwazî lê ke? Ev demê we demê bînerê peyam baş. Bi xwe de Remezaneka geleka xweş e û ya geleka xweş e û ya bextewer e û çi bêjim Remezanê dan dîş mirovî bêd mirov şêt xêra û ber şûl xêra biket û destê harîkariyê bi xelkê dirêj ket û sedeqa bidet û ama dê geleka xweş bît. Wekî te amaje pê kir yanî xêr meha Remezan de gelek e. Yanî çenda giring e xelkekê ev ê pê çêbûyî yan heta her xelk bi giştî jî yanî em harîkariyê ku dibikeyn xelkekê hejar gelek e kêm deramet gelek e heye. Xwedê vêt mirov meha Remezanê ev çi xelkê bigerît yanî ka kîşkê dest kurt e kîşkê pê divê harîkariyê mirov harîkariyayî biket û çi lê bigerît da çi yanî bibînît ka wez'ê wî çi ye. Yani wextê mirovê wez'ê wî dît mirov xwe yani Remezanê de ez bêjim Remezanê şertekê Remezanê ew e ku mirovê merd bîtin. Ca merdîniya xwe hindîş mirovê bêt vê Remezanê de bi kar bînît û destê harîkariyê bi xelkê dirêj ket. Yani di nav civakê me de dibît gelek çîrokê hene yan gelek nimûneyê hene. Tu çend pê dihesî ku xelkekê hejar hebît, xelkekê Muhtac hebît, xelkekê deyndar hebît an pê çi nebît kiriya xwe bidit heta dimayekê. Yanî nimûneyê to sed nav civakê me de zor in yan ne? Belê taban mişene yanî bi warkê hendek têne vêrê manê me şiqeyê teynû me xaniyê pîcarê teynû me tiştê dayne pîcarê yanî bar bike hendekê teyn pê çi nabît îcara xwe bidin. Pê çi nabît qodîkeka şirî bo eyalê xwe bikerin. Yanî bo nizanim ya ji me ve bo me bi xwe Yanî nik me me teqsîrî nekiriye înşela yanî meha Remezanê me em niyete înşela îcarê xwe harîkariya gelek xelkê jî bikin bi zina Xwedê. Mam Remezan te pîroz bîtin Remezan ev sala çawa ye xelkî çawa pêşwazî li Remezanê kir xelkê me yê Dihokê. Remezan li te û hemû bisilmana pîroz bitin. Înşallah Teala demên bînî miletê me miletê Kurd daîmen miletekî îmandar e û em bîn li hemî cihan yanî bi şêweyekê gelekê berkeftî berfireh pêşwaziya vê heyva pîroz dikin. Mam bijîn meha Remezanê de meha xêrê ye û bereketê ye û yanî ya başiyê ye. Xelk çawa harîkariyayê ku dibike taybetî xelkekê heye destkurtê hejar e yanî xelkê dewlemend xelkê pêçêbûyî. An em hemû bi giştî çawa harîkariyê ku du bikeyn vê mehê de? Rastî ev heyve heyveka hindam xêr û bereket e, lazim e mirov çi cara vê heyvê û xêr û bereketê vê heyvê destê xwe nekitin. Çimkî ev resmê wî nakevitin. Çi bidin ev sala mirov gihişt û saleka dî negihete vê heyvê ve. Wî dixwastin bo ew kesê pê çê bitin ev e xizîneyek e. Xizîneyek e dê bi xwe danitin û dê wê xizîneyê şêt tijî kitin xêr û bereketê dixwe. Ya pêtêvî est e her kesekê pê çê bitin nebêjtin min min ev Kêmasiya ev e kêmeke ne heta rub'ek bitin heta hezarek bitin kal dîl îmkanî xwe bes Rabbil Alemîn inşallah dê wî kite cendî çiyekê lê kitin roja qiyametê de. Remezana hemî ya pîroz bît hemî bisilmana li cîhanê. Rastiya giring e vê heyva Remezanê mirovê dewlemend xwerîkar ya feqîr û jara biket. Ew destkurt hindek dewlemendê tên heger vê heyvê de zikata xwe bidin. Gelek baştir e ji heyvê dibêt. Da ew feqîr û jor jî vî pareyê me zexin bo vê heyva Remezanê û daşên bi xwe tiştekî bo mala xwe bikirin û piştxwarinê vexwarinê û cil û berka. Yanî bijîn nimûneyên hejariyê anî destkurtî an ew kesên meselen nesaxê destî de an kirêdar in an deyndar in heta dimagê nimûnê tu sed nav civakê me de dizor in yan na? Gelekê teyn pêtivî hindek hindek insaqê teyn id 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 va id roja da pêtiviyê wereqekê îhtîmale muhtaciya îlacî bi xwe bikirî to ew wereqe geleke meselen îhtîmale derman dipêt dê saxbûna leşê wî çi bî to dê meselen gelek şêt gelek êşa xilas bît ew nisaxî pêtiviyê meselen çend parekê kêm e jî bi ca hêvîdarî ji dewlemenda heker zikata xwe bidin di vê heyvê de gelek a gerîn de vê heyvê de zikata xwe bidin. Yani em tenê pêline peyva pêviya dewlemenda ve yan jî em herê em hemî giştî xelkek dişêt yanî dîp pê çêbûna xwe herêkeka çend e bişêt yanî horîkariyeka biçîk jî bide te kesên hejar kesên mihtac yanî renge hindek pêdiviyên wan tijî ketin. Ya ser dewlemenda ya dewlemend çende porê wî dê pêtir bî yê dîtir ji xelkekî di bes ya dîtir jî ser xelkî ya giring e. Herêk dîv qeder şiyana xwe şêt ka çend pê çêt bît bidet. Ji hezarekê bigire û heta 25 hezareka jî her çende tesîrê ne li aborî wî diket û çi dê hindek feqîr û jar jî bi vê hezarê heta 10 hezara heta 25 hezara dê şên gelek mihtaciyê xwe pê qetînin yê rojane û yê yê nisaxiyê jî bigire û yê ji xwarinê vexwanê jî bigire û yê ciloberga jî bigire û gelek şit dijî dihebin. Tu bêjî eger yanî xelkekî ev ê pê çêbûyî, ev ê dewlemend, ev ê zekat heye, ev ê parek heye yan heta yanî xelkekî ku dahatê wan jê mehdûd bît. Eger em harîkarîya ku du bikeyn, eger em Sekêne wan ev ê xudan eyal û xudan kirêdar û xudan deyn yanî deyndar bît. Eger em hemî harîkariya êk du bikin, hemî harîkariya wana bikeyn, tu bêjî yanî ku bijin rewşa geleka baş nebîtin. Taban baştir dê çi bîtin? Pa ege em hemî zengîn gelen me şene. Pa ege hemî merd bin û vê mehê de harîkariya xelkê bikin taban hemo namînî tişila harî. Yanî feqîr namînîtin. Şindîş me bid me hemî bid destê xwe bikeyne têk de û harîkariya êk du bikeyn. Çiko wez'a bi xwe xirab e yanî wez'a ne ew e wez'eke misteqer e ku hemiya yanî çi bêjim bawer bike hindek ayet heyn şîva şevê nav danîne mane yanî hindî ji me bê divêt em hemî destê xwe bikeyne têk de û harîkariya xelkê bikeyn. Me xelkê dewlemet heye xelkekê ku yê bijinî pê çêbûyê xêrxwaz me xelk heye bi vî rengî xelkê Duhokê çawa yanî bo bo dana xêrê bo merdîniyê bo heta dumayekê. Bi reya min bi xwe çi ji xelkê Duhokê merdtir û Camêrtir jî nînim bo vê şûlê. Yanî bawer bike ez geleka pê dihesim, heval û biraderê min in. Yanî tiştekî ecêb merd û vê heyvê de veja xas. Yanî çi ez bêjimê dibêjtin şiqê dixwe vê heyvê ez îcarê dixwe nawelgirim. Yanî ez dê zekata xwe zîtirîn wext dem. Yanî ji ber xelkê xelk gelekê wez'ê wan ew nîye misteqir nîne. Bes em bijîn di van di van vî doxê de an vê rewşa nûke de yanî Qeyran û ev nesaxiya he û şûl nîne û mûçe wekû pêtivî nîne. Yanî nûke de çend giring e em destê ku du bigirîn, harîkariyê ku du bikeyn. Yanî di Remezanê jî de bi taybet û piştî Remezanê jî. Yanî harîkarî êk ji me harîkariyê dî biket bît em zengîn jî nebîn bes ew kese her kesekî ku pê çi bîtin harîkariyê dî biketin bila zengîn ne şert e ku zengîn jî bît. Harîkarî çenda giring e ku em destê ku du bigirîn. Harîkariya baş e, bes ke meselen nisbet tu bihê sehkeyê ku mistemir ser vê harîkariyê bîtin ku îtîmada xelkî bes ser xelkî bît ew jî ka xelet e. Nabît vî şikilî. Yanî meselen dê min pê çê bît harîkariya te bikem, te pê çê bît harîkariya min bike muddekî. Yanî mistemir ser vî sîstemî çê nabîtin. Bes mirovê pê çê bûyê tey meselen ke tu bi deye şolî, şolî peyda key, şolî bû bikey, Ew fertir e ji ku tu mistemir harîkariyê bikey. Yanî harîkarî hema mistemir dê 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 sala û sala ka dî ez jî dê ştî te lê him dê tî ştî min lê hey. Yanî ku em her du dê wekî yek lê hin dimayekî bi nisbet feqîriyê û harîkariyê. Heke te îtîmada xwe da ser min ku bes ez harîkariyê bikem, yani bî mena ve çi la te jî dê her ştî te lê him û tu dê her îtîmada li ser min bîtin. Yani te çi tişt bi xwe ber sînga xwe nedana. Bes ema eva dirist ew e ku ew gav ew kesê mihtac di wê gavê de. De bi xwe biketin. Yani ne mesela be mistemir ama bes harîkarî harîkarî ne. Bila ev şexs jî îtîmad bide ser nefsa xwe piseke te rêkekê şolekî û li birî hindê jî ku meten her kesekê pê çêbûyî bîtin bila harîkariyê biketin. Ew gava dikevîtê ne mistemir. Hema hema mistemir hema bes harîkarî harîkarî ew jî dirist xelet e. Ya dirist ew e tu harîkariyê meselen nûke ez ev zirûfe nûke dest mihtac bûmê tu harîkariya min bikey. Ne mesela hema mistemir ez xwe lî ve Remezanê bo Remezanê girim ku la zikatê bo min tên. Ne evêt ez jî xwe seha şolekî bikim ku pêdivî ez jî pê rabim. Ci harîkarî min bêjime te ne ila madeyê bîtin yê hey meselen mirovê nesaxe yê hey meselen yê madeyê nesaxe yê îcarê pêdiviye yê hey jî mirovê te ye meselen mihtacî şolekî bît tiştê harîkarî bît her newê harîkariyekê bîtin pêdivî li ser her kesekî heye bibiketin. Bes yê miqabil jî bes îtîmadê nede ser harîkariyê. Ew jî rabî tiştekî ku bike. Em gelek ji behsê Remezanê dikin, Remezan wekû delîve ye û bijîn gelek heyva delîveke ku bo mirovî hatî salê carekê têtin. Yanî mirov çi cara dubare nabît xêrê tu yê mudaaf in. Şeveka tê de pizar heyvan e. Yanî xêr û bereketê di Remezanê nayêne hesabkirin. Çend em vê heyvê çenda giring e em îstîxlal keyin. Yanî wekî me gotî yanî ne bi tenê bite girtina rojiyê û terawîh belku em biçin kesên hejar bigerîn yê destkurt kesekî ku mihtac e fiilan em bişên her Rengekî ji renga harîkariyayê bike. Her çend ev heyve ferq e ji hemî heyvê dîtir. Evê evê heyvê mirov wek heyveka ruhanî ye. Heyveke mirov heker însanekê çendê yanî yê yê neyê bibêjim ne heta nivêja jî neket û rojiya jî negirît berê vê gavê. Her çend ev heyve biçeke heyveka ruhanî ye. Vê heyvê geleka giring e. Heke gelek caran mesela vê gavê yê hey xêro jî naket vê heyvê berî vê heyvê bes vê heyvê biçekê dilî wî nerim bît xêro diket û çend heyveka bi qedre jî û rojeka tê de rojeka dibijin Leyletel Qedr ye hezar şeva ye ya giring e mirov vê heyvê gelek harîkariya xelkî biket. Yanî şûl nîne û xelkekê xelkekî yê Yenî hejar e destkurt e. Digel hindê jî meselen xudan milik yenî kiriya xaniyê xwe kiriya cihê xwe bo bihêlin bo kirêdarên xwe bihêlin û digel hindê jî xelkekê dîtir çenda giring e xelkekê dîtir jî herêk bi rengekî herêk kanê çawa pê çêdibît harîkariya xelkên hejar bike. Dê bira hejarî hema yê mal hebit malê xwe dê hebit lazim e derê xet bes ne hema mirov kanê biket û ew ê hev mirovê min e niyas û Çi xwedê feqîrek bila şingarî bito bira xweş kîrê hat bit. Bila biçe destê xwe bi dirêj ket û bi ditê û harî biket û di alemê ji vê qeyranê xilas bitin biçeke ew jî bijît wekî eyalek hebe da biçeke ema wî zan zadekî bi xwe digot ne hema ne hema dê me birayê xwe bi tenê vê di me hema çavên wî kîşkê feqîrê pê yê mistefîd nebit ne hema biye mirovê xwe çiko mirovê te ev mirovê te ye ne mirovê biyaniye hey mirovekî şikiyar e bila Iraqê hat Bexda hat bit. Feqîre harî bike. Hemû bi sirman bit harî bike. Her miletek bit harî bike. Yanî mirov li kesên hejar û ne xudan nesax û destkurt bigeriyet mirov lê bigerî dikanê li kîrê ne harîkarî a bike. Niyaset hemî dinya niyaset. Êk bi êkî vê gavê ev ke bêjte min kîş mala heye dimîne dev henda malê di vêrê ve nanê şevê nîne. Em geleka diniyasîm xwedê nanê şevê nîne bixwin. Erê wallah me min şehê te ma êk bo êkî li pisyaraya ku du bikin nema para hemî dine fêkî û Bi xwe metha pê bikin ne bila lê bigerit bi sirmanê teyn mirovê bi sirman nivêşkerê teyn ev mala ji kî ye kî nîne feqîrin çi heye feqîre bila bi çi ditê harîkariyayî bikin da ji vê qeyranê nexweşî xila be heta Xwedê Teala dergehekê vekî inşallah waza ber başî çi bes bo haliyen zurufek ney tebîî ye. Yanî tu dibêjî ege em hemî harîkariyayê ku du bikin xwestin ev kesên pê çêbûyî û dewlemend û xêrxwaz Yanî dê wez'ê xelkî bi çekê baş bît her çi nebît dê remezana xwe bi xweşî ken û eyda xwe bi xweşî ken. Baş Xwedê bike bes Xwedan va îmara va milka malê Xwedê dirist bidin yek feqîr namînet Kurdistanê de yek feqîr jî namînet her hindeka deh îmarê te kî viyê teyin heke bes malê Xwedê bidin ha nadin heke bidin feqîr namîte li Kurdistanê mustehîl feqîr bimîn ez xwe teheddiya we dikim li cem'ekin malê xwe û va şeqa û îmara û bila malê Xwedê lê dirist bidin. Feqîr nom del Kurdistanê mustehîl mîne bes nodin. Çend. Çenda giringê em li kesên hejar bigerîn an ev kesên yanî zirofê heyn, nesaxê destê de an zarokê heyn an deyndar in heta dû yanî em li wan bigerîn eger me xêrek hebî tiştek hebî zekatek hebî deyne wan. Taban ev geleka muhîm e û geleka ya ya pêtevî em hemî li hejarê xwe feqîrê xwe bigerîn ji bîr nekin. Çunkî heqê wan a yê li ser me hemiya hey xasan ev kesekê pê çêbî bitin. Çunkî heger ew wî tiştî nekit ew dê gunehkar bit beramberî Rabbê xwe roja qiyametê dê hitab wî te kirinê çunkî wî ew çiya bikit wî nekir ew tişt. Bijîn ev rûket bazar da hîn pitir pê zanînê teyîn xelkekê hejar heye. Yanî eger em sakeyne civakê me de çend xelkekê hejar tê de ye. Yanî xelkek nîne bît nebîtin bi xwe pêtiviyet rojane bikirîtin. Xelkekî wisa çend e yanî ji mara we çend e zor e yan kêm e? Xwedê bê hesab e yanî vê gavê ya welê hatiye em neşên hesab bikin. Çunkî heger çi gav jî heger her malekê ne ya dê dibînî ya feqîre feqîr e misoger e yanî. Feqîr welê hatîn yê tijî miletê me ji feqîr e. Bi tekîd û pêtiviyê ya. Yanî welê hatîn pêtiviyê gelek hey xwarina xwe nîne. Yanî heta vê derece xwarin nîne, vê xwestin vê heyvê û eyd û masrefekî vê xwe yê xas dabşêtin Remezana xwe birêve bitin û Remezaneke baş bi xwe bi xanekê bi xwe vekî xelkekî dî bi tekîd ev e gelekî lef me dayê mişe ye û ya belbelav e.